Duh Encûmena Ewlehiya Navdewletî li ser daxwaza Amerîka civîneke bilez li ser dawîn pêşhatên rewşa Îranê li dar xist. Berî li darxistina civînê jimareyek civînên rawêjkarî yên dûr ji çavê ragihandinê li ser daxwaza Rûsya hatin lidarxistin û li gorî zanyariyan Rûsya dê civînên rawêjkarî de got ku xwenîşandanên Îranê ne ew babeta girîng e ku Encûmena Ewlehiya Navdewletî civînekê derbarê wê de li dar bixe. Di destpêka civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de Nikki Haley nûênera Amerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî de got ku gelên Êranê li dijî stemkariya rijêma Melalî raperîn kiriye bi bê ku destê derve tê de hebe. Her wiha Haley got ku rijêma Melalî gelên Êranê ji mafên deng, nirîn û jiyana azad û jiyana bi rûmet bê par kiriye û berdewam gelên Êranê dihatine serkutkirin. Nûênera Amerîka li Encûmena Ewlehiya Navdewletî de eşkere kir ku rijêma Melalî li Êranê berdewam piştevaniya grûpên tîrorist û tayîfgerî dike û salane 6 milyar dolar ji bo piştevaniya rijêma Esed terxan dike. Ji aliyê xwe ve Taybrok Zahîron alîkarê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî got ku gelên Êranê rexneyên xwe li siyaseta rijêma Melalî ya derve û nebûna dadweriyê li nav xwe Êranê hene û ku bêhtira bûdceya Êranê ji bo hêzên çekdar tê terxankirin. Nûênerê Ferensa li Encûmena Ewlehî fikar û metirsiya xwe li hember serkutkirin û tundûtûjiya ku hêzên rijêma Melalî li hember xwenîşanderan bi kartînê da xuyakirin û daxwaz ji deselatdarên Êranê kir ku rêzê li yasayên mafê mirovan bigire û rê bide xwenîşanderan bi azadî û aştiyane xwenîşandanan encam bidin. Her wiha nûênerê Ferensa got ku divê ji nêzîk ve çavdêriya xwenîşandanan bê kirin û eger guhartin di rijêma Êranê de bê kirin wê li ser destê gelên Êranê bê. Mansûr El Uteybî nûênerê Kuwêt di Encûmena Ewlehî de got ku divê Êran bi rêzgirtina mafê nerînê û xwenîşandanan pabend bê û nabê binpêkirinan encam bidê. Nûênerê Brîtanya li Encûmena Ewlehiya Navdewletî de daxwaz kir ku divê yekser sinûr ji bo tundûtûjiyê bê danîn û herwiha divê deselatdarên Êranê rêzê li yasayên mafê mirovan bigirin. Ji roja 28 meha 12 2017 xwenîşandanan bajar û bajarokên Êranê girtine û ji 21 parêzgehê xwenîşandanan sentera 26 parêzgehên Êranê girtiye û herwiha bêhtir ji 90 bajar û bajarokên Êranê girtiye.